Leyla, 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 hey, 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 hey. Peki Şivan Perver ne zaman Türkiye'ye? Kengî vegerin Bu Tirkî? konudaki planlarınız Planên neler? we çi ne ji bo vegerê? Wek berî niha got min got kek Mithat belkî te jî nikarî berî çend sala heyî peyvînê ku lo mir çêkiribaya. Hingî tiştin wilo zehmet avêtibûn ser me. Bi rastî we got ez ez im, min qebûl bikin ez jî ji xizmetê re hazir im. Ez hunermendkî Kurd im lê ez yek ji civaka Tirk im jî. Baweriyê me bi biratiya Kurd û Tirkar tê wek heviyêr tê got bi hev dûr bijîn. Heger pirsgirêkin hebe jî bi gotûbêjê çareser dibin. Ya jî ev 33 salê min min vala dayî. Min çi kir heta anha min giş vala dayî. Ez nehatibûm gerê û ez neyekî gerok bûm goz bigerim. Rastî got min dîtin vala narin û ez ne însankî ji firotnê re min bi milk û malê dinyayê. Ez ne ji firotnê re min kek Mithat. Ne? Ne yaptım ben burada? Turist miydim? Yahu yani düşüncelerimi hiç boş mu veriliyor düşüncelerime? Doğrularıma boş mu veriliyor? Yani o kadar ben kendimi ne para, ne pul, ne falan filan hiç satacak adam değilim. Yek rojnameyê Tirkî derketibû gotibû te perakî gelkî mezin xwestiye heta got karibi TRT di şeşa kar bike ya di programa çêbike rast e? Hiç tişkî îro nîne, ne ez behsa tiştê îro dikim û ne tiştê îro diştexilim. Bawer bike hiç tişkî îro nîne. Bunun değeri yok. Ger hunermendê Kurd û Tirk pevdûr konserkê Stenbolê ya li Diyarbakir çêbikin û wî çaxî te dawet bikin karin Şivan Perwer jî gelo di nav wan bibînin? Ev pirsek gelek baş. Herdem min gotiye hunermendê Tirk ya jî hunermendê li Tirkî newêrek. Guneh e ku ez wilo bibêjim ser hevalê xwe nî hunermend, lê mixabin ev rastî ke. Yazık. O değerli sanatçı arkadaşlar için bunu söylemem çok yazık gerçekten. Başka Civakin din e wilo bi rehetî dikevin nav danûstandinê de û dikevin wilo karin sehnayî lê sêngê wana de wilo zehmetîn gelek hene li ser wêna hiç nasekinin. Ji bo pere û bazirganî konsera çêdikin. Bi rastî min dixwest ku ew ceger li cem wa heba wana ban min kiribaya. Rokê yek wek mêrekî nehatî serî li min nedayî negotî keka ka çi dike çawa bi te diçe em karin çi bikin bi hev re. Niha got hûn vegerin Tirkiyê dadgerî ya jî pirsgirêk ya jî astengî hene? Heger helbestên pirsgirêkek çêkiribe wê hebe. Ma sêdiyê wan niha bi azadî tên firotin. Ger bi azadî tên firotin her tişt dayî bûye. Tiştkî baş. Hezkirin ketî dila de. Ew hezkirin ji bo min jî geş bûbe ez gelek kêf im. Rewşek baş. Ben çok memnun oluyorum gerçekten. Yani iyidir durum dedik. Türkiye'de Tirkiye pir te bêriya çi kiriye? Mirov bêriya çi nake? Ava wê, bêhna wê, axa wê, zimanê wê, çanda wê, xwarina wê, mirovê wêna bêriya hemû tiştê wê kiriye. Welatek li gorî xwe rengê wênî jiyanê heye. Li va welatê xerîb ez fêrî gelek tişta bûm. Ez fêrî ziman bûm. Min gelek millet nas kirin. Min civaka wan nas kir. Min gelek hunermend nas kirin, me bi war konser dan. Tiştî gelek baş çûn. Lê mirov her dem bêriya welatê xwe dike. Bir sürü dil öğrendim. Yani toplumları tanıdım. Bu güzel bir şey. Fakat insan her zaman kendi ülkesi. Şivan Perwer zor spas. Hêvî me demek kin de em Tirkiye hev bibînin. Ez bi kêf û dilşad im. Û ji niha de ez wê heyecanê dijîm. Ez hêvî me ku demek kin de bibe. Ku dem wilo derbas be, ez texmîn dikim wê bibe. Herî dawî ji bo Kurdan, ji bo Kurdên ku me temaşe dikin, peyameke wê ku hûn bixwazin bi Kurdî bêjin heye? Helbet. Peyama min her tim ji gelê min re heye li ser xwe bar dike. Ez Kurdî bibêjim ne wisa? Ji kerema xwe re. Helbet heye û ez her gav mesajê min ji xelkê me re hene û taybetî bi hatina te ev derfeta peyda kir ez gelekî dilşad bûm bi rastî. Û dizanim li Tirkiyê jî êdî Kanal 6 jê re TRT de vedibe. Ev e gaveke pir baş e ji bo dostî, biratî û boyî pirake dostiyê li nava xelkê me deynê tişkî gelek gelek baş e. Lê hêvîdar im em bi samimiyeta wan bawer bibin, bi cidiyeta wan bawer bibin, rastiya wan bawer bibin. Helbet ez jî dixwazim vî warî de xizmetekê bikim. Lê ez dixwazim binêrim li goreyê rastiyê min çi tiştî ez karim bi gel wan bikim, ez bibînim û ew rastiya çawa kane cihê xwe bigire, li goreyê wê ez jî hazir im xizmeta wan re pîroz bibo gavek wanî dostiyê, aştiyê, biratiyê nava xelkê Kurd û Tirk de çêdike. Hêvîdar im ev berfirehtir bibe, bêtir em bibin xwedî civak ne, dost, bira û dilşad. Şivan Perwer, Pir spas. Bi hêviya ku demeke kurt e hûn vegerine Tirkiyê. Bi rastî ez ê dilşad bibim. Pir kêfxweş bim. Ez wê coşê dijîm. Bi rastî jî dijîm. Ez hêvî dikim ku demekê nêz de wê çêbibe. Wê hêvîdar im ku wisa berdewam ke bawerim wê çêbibe. Waye Şivan Perwerê ku wek Pavarotiyê Kurda hatiye qebûlkirin. Helbestê wî re ye. Ew di vî mijarê de gelek zelal e. Ez ne siyasetmedar im, ne serok im, ne şêx im, ne jî beg im. Bes tenê hozan im. Ez hozanekî ya rastiyê nîşanî we didim. Li pisûleyeke din em ê hevdu bibînin. Heta wê çaxê pisûleya xwe şaş nekin. Lo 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 Lê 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 Lo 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 Ne serok û sekreter im Ne miftî û ne dede me Wez ne şêx û ne jî mîr im Ez hozanê gelê xwe me Çendî rastiyan dibînim, tînim li ber we datînim. Car car dikim wez rexnên we ji bo baştir bibe doza me. Navim ji we mal û milkan, mihneta we li diyarê han, gelî serok û rêberan. Hozan im hozan.